الرحمن الرحيم طاسيم بحلمه بتقوى بجسارته ون علين ون عمر ون عثمان veya şibir dekin denge heri bilin denge doza azat doza ve dinav inkılabı istikbalet denge heri bilin denge ve geli dozvane partiya azat geli evindare partiya doza azat denge heri bilin denge torne Selahaddin'e evdin her kutengayi di vi milleti ملدا بن ویدینی وکا صلاح الدین چاوا امتا اسلامی لدور آلا لا اله الا الله یک پر چکر لقارشی کفره دنگ ویدینی آلا ویدینی بلند کر ونجی بلند کر ونجی بلند کر Değerli kardeşlerim, Kızıltepe İlçe Teşkilatımız Başkanı, Hürdağ Partisi Kızıltepe İlçe Teşkilatımız Başkanı Sayın Burhan Aydın. Hüdapar'ın hürdavetçileri olarak yüklendiğimiz misyon ve yapacağımız siyaset, insanları iyiliğe davet ve kötülüklerden sakındırmakla beraber tüm halkların sözcüsü olacaktır. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. İşa gelli bira. Em doza ve biratiya hak ve adalet dikin. Em doza adaleta hakiki dikin. Em dibêjin bira adaleteki hakiki di nava Müslümana de, di nava vî welatî de, di nava Kurdistanê de, di nava Türkistanê de û Arabistanê de bira hakim bibin. Gelî bira em divê bira di temamê dünyayê de asanî hebin. Bira bes tequrrak li ser welatê me be. Bira li ser derdorê me be. Êdî bes e. Êdî bes qorîn û zorî li ser mêrgûkaniyê me. Ji ber vî qasî em dixwazin em bi hev re dunyakî adil şêm bikin. Em divê bira herkes qîmetê bi hev din, bira xûn nêrijandin. Bi navê Xwedayê Rehman û Rahîm. Tamamê hemd û besindan û wesfê qenciyê ji Xwedayê Teala re nê wê got Rabbê alemê ye. Salat û selam li ser pêşîvanê ümmetê Pêxemberê me Muhammed aleyhisselam li ser al û ashabî wî û heta roja qiyametê êvdû wî derin li ser tevabê. Hem ji te re be gote ev partî ji bo emniyeta dînê me, aqlê me, nesla me, malê me û canê me wê bixebite. Ya Rabbi, hem ji te re be got ev partî wê siyaseta ji İslamê re wê siyasetê ji İslamê re bike dost û xizmetkar. Ya Rabbi, me ji tereva û ji siyaseta qirêj bi dûr bikin. Ji bo welatê me û ji bo temamê insana bi xêr bin inşallah teala. Zaten ekşi görmeden o cemiyet gerekli.